ji çeqel û roviyan natirsim. Bê êl û bêgel, bê xwedî û mal. Li hawî rovî, çeqel û kevjal. Li min dizûrin, nizanim boçî, belkî ji bo ku ez bûme heval. Yan jî dexsa wan ji ber navê min di pişt perdê de bikin galegal. Cihê bazê qer çiyayên bilind, cihê ker û ga axur û reşmal. Rast e ku îro ber dîwarim ez, hîm koperçe bû cihê wî newal. Şerê kes nakim, çi qas bizûrin, min natirsênin ev gotinên tal. Divêm bilind bin, herin ser çiyan, çi bikim ez çi bikim, win bûne merdal. Dixwazim her dem di pêşgel de bin, tirsonek revok xwe didin berpal. Belkî karibin min bidin kuştin, dîsan ji gel re ez ê bibim mal. Kurê tarîxim, winda nabim ez, bila min têxin ber gor û binçal. Cegerxwînim ez, divêm azadî, lê win mirovên cejn û kerneval.